Em û bi hev re li pêşengeha navnetewî ya Şîsta Bakurê Stockholm in. Wateya vê carê karavan in. Em û bi hev re dê du core karavan bibînin. Karavanên ku bi duayê otomobîlan ve têne girêdan û karavanên ku bi serê xwe otomobîl in. Di van her du coreyan de jî klasên curecur hene, qonaxên curecur hene bi nirxên curecur. Fermo em bi hev re temaşe bikin ka çiqas karavan li vê derê hene û çi taybetmendiyê wan hene. Di vê pêşangehê de gelek cureyên karavanan hene. Karavanên ku bi pişta otomobîlan ve têne girêdan hene ji wan ên ku li ser du tayan in û ne gelekî mezin in, her kes dikare bi moleta ajotina otomobîlan van karavanan bi kar bîne. Tenê ku giraniya otomobîl û karavanê ji 4250 kîloyî ne zêdetir be. Di van karavanan de cihê nivistina du kesan heye, pilêta gazê ji bo duristkirina xwarinê, sarinc, destşor û desav tê de heye. Karavanên meztir ku çar tayên wê hene û bi pişta otomobîlê ve tête girêdan, moleta ajotina otomobîlan ya normal têrê nake eger giraniya karavan û otomobîlê ji 4250 kîloyî zêdetir be. Ev core karavan feretir in û îmkanên zêdetir di wan de peyda dibin. Weke perwaneya ji bo veguhestina bayê hindir karavanê. Hevrikî di navbera kompanyayên karavanan de mezin e û ew herdem dixwazin xwe bigihînin mişteriyên nû û ji ber wê jî coreyek karavan heye ku li ser pişta pîkavan bi cî dibe û dema ku karê mirov bi karavanê namîne mirov dikare jê veke û pîkava xwe ji bo tiştên din bikar bîne. Coreyê din ji karavanan ew ê ku karavan bi xwe otomobîl e û li Swêdê naskiriye bi navê husbîl yanî otomobîla mal. Ji van jî bi dehan merke hene ku karavanên biçûk û yê meztir amade dikin bi çawanî û nirxên curecur. Yek ji wan karavanên herî biçûk ev e. Mînîpas amade kirine weke karavan, bana otomobîlê bilind dibe û ji bo nivistinê hatiye amadekirin û di vê otomobîla biçûk de piraniya pêdiviyên jiyana seferî peyda dibin. Ev otomobîl diyar dike ku pêwîst nake otomobîl gelekî mezin be ji bo bibe otomobîla karavan. Banê wê welê dîzayn kirine ku mirov dikanê bilind û nevî bike û mirov dikarê li jora wê binive. Kursiyê wên jî pêş de û paş de darin û ji vê zêdetir jî hemû pêdiviyên bingehî ji bo otomobîleke karavan di vê otomobîlê de hene, çi di warê germkirin û sarkirinê de, çi di warê amadekirina xwarinê û tiştên din e bingehî de. Concorde yek e ji wan karavanên herî luks di bazarê de. Di Concordê de cihê nivistina şeş kesan hatiye amadekirin û di vê karavanê de hemû pêdiviyên bingehî yê jiyana seferî hene. Serşok, aircondition ji bo bayê sar û germ, sîstema ronahiyê ya herî pêşketî, sîstema alarmê, sarinceke mezin û frîser, sîstema pakkirina avê, perdeyên elektronî û hinde baş hatiye îzolekirin ku di dema ajotinê de mirov bi giregirê hest nake. Em niha di hundirê karavana Concorde de ne. Concorde gelek modelê wê hene. Ev modela ya herî mezin e. Li pişta me textê nivistinê ne. Li vê derê dûş heye, dest av, destşor û li vê derê wekû hûn dibînin selace heye yan jî sarunc, frîser û ev jî firne ji bo çêkirina xwarinê. Ev hanî jî firneye mirov dikarê xwarinê li ser bikelînê û firaxan li vê derê bişo. Li vê derê wek hûn dibînin bar heye û li vê derê jî xweşkayî 4-5 însan dikarin rûnin. Gelekî lüks e, sofeyên wê çerm in û hundirê wê gelekî fere ye. Vi är ett företag som säljer husbilar till konsumenter. Kampanya me li Swêdê firoşyarê sê merkeyên karavanan e, Hobby, Frankia û Concord. Karavanên Hobby bi dîzayn û çawaniyeke baş e û nirxên wan di navbera 600 û 800 hezar kronê Swêdî de ye. Frankia Premium di klasê xwe de hinekî ji Hobby bilindtir e û çawaniya wê baştir e û helbet nirxê van karavanan jî bilindtir e, di navbera yek û yek û nîv milyon kron de ye. Piştre Concorde tê. Concorde yek e ji otomobîlên karavan yên herî luks. Wek wê li bazarê nînin, di vê otomobîlê de hesabê her tiştî hatiye kirin û bi çawaniyeke bilind. Wek ku hûn dibînin, Mirov dikare otomobîleke biçûk weke Mini Cooper têxe hundirê wê û bi xwe re bibe seferê. Nirxê van karavanan di navbera yek û nîv û sê milyon kron de ye. Karanîna karavanan yan jî weke ku li Swêdê dibêjin jiyana mobayl, jiyana li ser tayan yan jî jiyana seferî. Xelk pişûya xwe ya havînê di van karavanan de derbas dike. Bi mehan dûrî malan in û ji ber wê jî Pêwîst e hemû pêdiviyên jiyana rojane di karavanê de hebin. Bênvedan, nivistin, amadekirina xwarin û vexwarinê, serşuştin, av û hewayê sar û germ û têkiliyên bi cîhanê re. Mirov dê demeke dirêj di seferiyê de be û ji bo kesên ku giliya jana piştê dikin, Kursiyên mesajê yên taybet bo vê yekê amade kirine. Ji bo xwediyê karavanan ew ê ku li ser seferê dirêj carine ku dikare bi meha jî bikişîne, ew kesên ku bi kêşeyên wan e êşa pişt û mil û şanê hene, ev kursiya mesajê ji bo wan çêkirine. Çima ji bo wan? Ji ber ev kursî dikare vebe, mirov dikane li ser kîjan kursî deynê çê dibe û mirov dikane bi xwe re bibe seferê. Programa wê li ser çarîkekê hatiye girêdan. 15 core mesaj hene ji nigan de hetanî piştê û teknîka înfrared bi kar tînin. Ew teknîka hane ku germayê didê laşê meran ji saniya yekê de û ji ber wê yekê jî êşê belav dike. Ev camêrana ev kompanya han beşdarî vê pêşangehê bûne ji bo ku ev kursiyê mesajê guncav in ji bo karavanên seferê. Ji bo vê şêweyê jiyanê dikanên taybet hene ku tenê tiştên seferî yên taybet bo karavanan difiroşin. Çawa û bi çi amrazan dê karavan pak bibe, qap û perdaxên plastîk ji bo ku neşkên, tiştên biraştina goşt, kursiyên taybet ji bo şevbêrkan û piskilêtên ku têne pêçandin ji bo ku gelek cih di karavanê de negirin. Ev şêweyê jiyanê ji wan malbatên ku ji du ta şeş kesan pêk tê û aboriya wan baş e. Bi vî şêweyî mirov azadtir digere û dema xwe li gor xwe plan dike. Di seriya otomobîlê karavan de ê gelekî baha hene ku heqê wan milyon in û ê erzan jî hene ku nêzikî 550 hezar kron. Ev otomobîla heqê wê 560 hezar kronê Swêdî ye, dorûbera 85 hezar dolarê Emrîkî ye û pêdiviyên herî girîng û bingehî di vê otomobîlê de jî hene wekû dûş û avdest û firne û tiştê din. Çar însan bi xweşikayî dikarin tê de binivin û dikarin tê de seferê bikin.